Ev dem û her çaxê we xweş bin, guhdar û bînerên hêja û delal ji xwe bi xelekekî nû ji pêşbirka rojiyê em li pêşberî we ne. Niha jî bê guman em dakevin nava kolanên Dirbêsiyê, bi hev re binerin kî di riya me de derdikeve, kî bi me re bi ser dikeve, kî jî bi ser nakeve. Kam biçin bi hev re jî lê temaşe bikin. Merhaba. Here. Çawa ye? Başim sax. Em navê te nas bikin? Lîlaf. Lîlaf. Te der dibistanê? E. Refê çendayî? Heft. Ê heftayî. Tu jê hatî ne jê hatî ye? E. Jê hatî. Ka ez ê pirsekê ji te bikim. Ew bine ye sa niha sehl ne gelkî zehmet e. Pirsa min dibêje saet çend reqem tê de heye? 12. 12 ekîd? E. Ne zêdî 12 yî? Na. Tu müteekid î? Min negotî komî hevdû, min negotî li dû hevdû ha. Ekîd 12 hebin. E. Hele ji min wan bêj. Yek, do, sê, çar, pênc, şeş, heft, heyş, neh, deh, 12. Ê kanî heger a biçûk li ser yekê be û a mezin li ser şeşa be, wilo saet çi ye? A çi? A biçûk li ser yekê be û a mezin wilo dibe saet çi? Yek û nîv. Yek û nîv. Tekîd? E. Bersiva te rast e, xelata te ji kampanya Emînoyê. Saet xweş. Xweş, hela. Merheba. Ehlen. Çawa ye bo roja te çi ye? Baş elhamdülillah. Em navê te nas bikin. Muhammed Salih Şeyxo. Meha Remezanê çawa derbas dibe? Baş elhamdülillah. Baş elhamdülillah. Baş. Xweş e, ne xweş e? Xweş elhamdülillah xweş e. Salê par xweş bûya îsal. Îsal xweştir e ji. Îsal xweştir e ne? Ka bo em pirsekê ji te bikin. Gote bersiva rast da ez ê xelatekê bi te dim. Tê bîra te kengî Îd Cela e? Roja ku Ferensî ji Sûrî derketin. Ele. Kengî Îd Cela bû? Wallah nizanim. Ka ez xeyarata bidim te. Tu dibêji hîvdê Nîsanê ya şazdê Nîsanê? Şazdê Nîsanê. Çima ne hîvdê Nîsanê? Hevdê Nîsanê. Hîvdê Nîsanê. Hîvdê Nîsana sala 1946 a wek îro Ferensî ji Sûrî bi giştî derketin. Bersiva te jî rast bû, hîvdê Nîsanê bû. Xelata te jî ji kampanya De'dûş. Saet xweş. Hata xweştir. Sağ ol. Merheba. Hele. Çawa ye? Başim çawa? Başim, navê te çi ye? Arîn. Arîn, tu çima nigê xwe dihejîne? Tu dile bike pêş kemîrê? Na. Ji kemîrê natirse? Na. Adî ne? Her bijî ji te. Tu refê çenda yî? Ê di da. Tu ji dibistana xwe hez dike? E. Navê dibistana te çi ye? Dibistan. Na, navê wê çi ye? Tu derê kîjan dibistanê? Ebîzir, Cemîlê? Ebîzir. Ka ez pirsekê ji te bikim. Got tu jêhatî te ji min giştika bêj. Tîpê kurdî tu zanî wan bêje? E. Yek, du, sê. Tîp, tîp, herûf, herf ê kurdî. A, B, C, Ç. E. A, B, Ç, Ç, D, E, Ê, F, G, H, I, I, J, K, L, M, N, I, I, J, K, L, M, N, O, N, O, P. S, T, Ş, D, E, V, W, X, Y, Z. V, W, X, Y, Z. Her bijî te hebkî bin guhê hevdû xistane. Xweşik xweşik wan ezber bik. Ez xelata te bi te dim ji zêrê Remoyê. Gelekî spas. Merhaba. Hela ser çava. Çawa roşa te çi yadê? Walla baş in sax be hûn çawa ne? Baş in sax. Meha Remezanê çawa derbas bû? Walla xweş e cew xweş e. Hepkî îro di ro germ bûyî. Bes xweş derbas dibe. Te haziriya xwe û cejnê kiriye? Erê ya çawa. Te çi hazirî kiriye? Walla em dirin şekerê îdê dikirin hindira tezîrat dikin ev. Te kulîçe çêkir îsal? Na walla. Çi eceb. Ê kes tune ez û mêrik tenê ne. Ez ê kulîça ji kir ez ê hazir dikirim. Rast e. Kam pirsekê gote bersiva rast da ez diyariyekê bidim te. Pirsa min dibêje di destanê Kurda de her lehengek xwedî hespekî ye. Navê hespê Rustemê Zal çi ye? Her lehengek û hespî wî te dî heye. Ristemê Zal navê hespî wî çi bû? Ê wella ka veya Ez xeyarata te dikim. Ê te. Tê dibêje reşê belek ya bozê rewan? Ez bêm reşê belek. Tê te ekî dike? He. Bozê rewan ê kê bû? Bozê rewan. Ez ê bêjim yê Memê Za Memê Alan bû û bersiva te jî rast e. Le em bêjin hespî wî navê wî Reşê Belek bû. Xelata te jî ji Dirbêsiyê tê. Gelekî spas. Sax. Merheba. Ehlê. Çawa yî? Baş im. Navê te çi ye? Hemûdî. Hemûdî. Navê te yî birra çi ye Hemûdî? Hemed. Hemed. Ne Mihemed, Hemed. Refê me di çenda ye? Ê ewil. Ê ewil e. Çima çena te birîn bûye? Sitîm erdê. Tu baqir û nanê? Bele. Tu çawa ket erdê? Ser hesin. Ser hesin. Ka ez pirsekê ji te bikim. Tu wexta tu nar dibistanê tu çi dike? Ez dersê xwe dixwînim. Ha? Dersê xwe. Dersê xwe tu dixwîne. Ji min re tu zanî navê çend lîstoka bêje? Tu çi dilîzî bêtir li harê? Harê berradûnkê. Berradûnkê. Te hecera were qemqas nas dike? Eh. Zani pê bilîze. Ez te bilîzim. Be. Ez bi ser ketim ez xelatê nadim te ha ji min re yî. Eh. Beya. Ka. Hecera were qemqas. Ez carek. Hecera were qemqas. Hecera were qemqas. Hecera were qemqas. Ez hûn du car. Hera hecera bisa hecera wereqa miqas. Hecera wereqa miqas. Carek bi du cara hecera wereqa miqas. Du car bi du cara hecera wereqa miqas. Sê car tu bi ser ket kerem bik xelata te ji kampanya Dadoş. Merhaba. Ehla û sehla serçava. Çawa yê rewşa te Baş çi ye? elhemdulillah Xwedê ji te razî baş e. Gelekî spas. Em navê te nas bikin dest. Navê me Îzzeddîn e Ebu Abdallah. Belê. Kan pirsekê ji te Kerem bikin. bike. Gote bersiva rast da ez diyariyekê bidim te. Pirsa min dibêje diktor, nivîskar û yek ji têkoşerên doza azadiya Kurdistanê yê dawiya Osmaniyan Diktor Fuat ji aliyê kê ve hate darvekirin? Kî wî bi dar vekir? Diktor Fuat. Erê. Xwedê bi te bitnizim. Tu dibêji ji aliyê Osmaniya ya ji aliyê Îraniyan? Îro tewqat yani bi debta nizanim. Min di nav pirsa xwe di navek got ha. Erê bay. Osmanî ya Îranî? Osmanî. Tu bersiva xwe tekî dike. Te sax. Bersiva te rast e. Ji xwe ew wekî vê roja hanê di sala 1900 û em bêjin 25 hat darvekirin û bersiva te jî rast bû xelata te ji met'ema Cûdî. Gelekî spas. Saet xweş. Alan saeta we xweş be. Sax be. Merheba. Ehlê. Çawa ye? Baş im tu çawa yî? Ez jî baş im. Navê te çi ye? Mihemed. Mihemed, îro Mihemed pir rind di pêşbirka me de. Mihemed kan pirsekê bikin gote bersiva raza ziyariyekê bidim te. Pirsa min jî dibêje destpêkê terefê çendayî? Zê çaran. Ê çara tu jê hatî ya na? Ez jê hatî. Pirsa min gotinek kurdî ye yan zê erebî bêjim te ji min bik kurdî. El'ab bi kurdî çi ye? El'ab. Na bi kurdî em ji wan dibên çi? Lîstok. Ekîd tu bersiva xwe tekîd dike? E. Tu naguhere? Na. Medrese bi kurdî çi ye? Medrese? Medrese kurdî dibistan. Dibistan. Eferim tu jê hatî. Kerem xelata te ji kampanya roj. Saet xweş. Merheba. Hele serçava. Çawa yê roşa te çi ye? Baş in sabûn çawa? Sabûn. Navê te nas bikin? Nermîn Meîş. Nermîn. Em pirsekê bi gote bersiva rast da diyariyekê bidim te. Bajarek heye ji aliyê sê olan ve ew bajar pir pîroz tê dîtin. Navê wî bajarê hanê çi ye? Ji alî olan? Sê ol. Sê ol. Sê ol wî gelekî pîroz dibînin. Hez xeyrata te dim. Ka. Tu dibêji Mekke ya Qudis. Mekke. Tu naguherî. Qudus ya Mekke? Qudus. Tu bersiva xwe tekîd dikî. Bersiva te rast e, diyar te ji xwaringeha Cûdî ye. Gelekî spas. Merhaba. Ehla û sehla. Çaya dê rewşa te çi ye? Baş elhamdulillah hûn sax bin derdê hûn sax bin. Sax Rebî navê te nas bikin? Emîne. Emîne meha Remezanê çawa derbas bû? Elhamdulillah baş ser me derbas bû. Xwedê biqenî a baş elhamdulillah. Te haziriyê xwe û cejnê kirine? Na wallah. Na wallah min hîn nekiriye. Na wallah min got hîn bikim. Hîn wext. Hîn wext tu na. Hîn nehatî diyarkirin jî bê kengî ye eyd e. Erê rast. Ka dikare ji me re piçekî behsa berê bike? Berê jiyan çawa bû, cejn çawa bû, heyat çawa bû berê? Wallah berê heyat baş bû. Ne weke ana bû. Heyat baş bû wallah. Erê rast. Berê we em bêjin penêr çêdikirin, Tiştê we hemû ji malê bûn ne? Me goşt me penêr çêdikir, me lebnê ji xwe re çêdikir, me her tişt çêdikir. Tiştê mûna malê me çêdikir e. Belê. Ka em pirsekê bikin. Gote bersiva rast da ez diyariyekê bidim te. Berê genim bi çi dihêran? Bi aş hebû dihêran. Na na wilo kevirek bû digeran. Ha ew kevira e. Navê çi bû? Star nizan navî wala ji bîra min. Destar. Bersiva xwe te kir. Ew bi kar tanî berê. Erê wala me tanî. Bersiva te rast bû. Xelata te jî ji hilûyatê Bessam. Saet xweş. Ji xwe bînerê me li vê dera jî gera me taybet ji bona xeleka me ya îro bi dawî dibe. Wekî ku hûn dizanin jî roj jî ber bi dawî ve diçe. Xelekê me jî dibe ku di van rojê bê de bi dawî bin. Niha bê guman em xatirê xwe ji we dixwazin. Li benda me bin sibe bi xelekekî nû ji pêşbirka rojiyê.